Berî vê vîdeolê ji we re pêşkêş bikim nûçeyeke lezgîn li ser ekranên Rûdawê diçe. Kongresmenê Komarî yê Amerîkî Lindsey Graham dibêje nabe em hevpeymanên xwe yên Kurd bi tenê bihêlin, divê em piştgiriya wan bikin ji ber ku wan piştgiriya me kir di şerê li dijî DAIŞ'ê de alîkariya me kirin. Her wiha dibêje divê cezayên giran yên ku me daniye ser Tirkiyê berdewam bikin û ev nûçeya lezgîn e di ekranên Rûdawê de derbas dibe. Tiştê din madam hate ser mesela Lindsey Graham civîna di navbera Tirkiye û Amerîka de ku di navbera Pence û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de îro bi rê ve çû saetek û 40 deqeyan dirêj kir. Krîtîk e bi rastî ji hev ne razî ne. Tê çaverêkirin ku piştî demeke kurt press konferanseke encûm konferanseke rojnamevanî saz bikin. Şewket Terkî li wê derê em ê bi awayekî zindî bînin ser ekranê lê barem vê derê hûn dibînin belavbûna hêzên Sûrî li deverên Rojhilatê Fûratê xerîte nexşe me ji we re ava kiriye, amade kiriye vîdeo wall hûn dibînin. Piştî ji hevtêgihîştina di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de di derbarê derbasbûna hêzên Sûriyê ji bo navçeyên sînorî yên ku di bin destê hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê de bûn, hêzên Sûrî heta niha li çend deveran li herêma Cizîrê belav bûne, li parêzgeha Reqayê hûn dibînin. Ev rengê sor hemû hêzên hikûmeta Sûrî li wê derê ne, îşaret anîmasyon jî heye binêrin li Tebqa, Li Reqa doh çûne Seddê Tebqa jî gelekî girîng e Seddê Tebqa. Li Reqa derbasî Munbicê bûn. Munbic berê Emerîkî tê de bûn lê Emerîkî jê derketin niha hêzên Sûriyê tê de ne. Li Eyn Îsa bi cî bûne. Li aliyê din negihîşt Girê Spî hûn dizanin kete bin destê hêzên hikûmeta Tirkiyê û çekdarên wê. Li Kobanê bi cî bûn hêzên Sûriyê bi hêzên Rûsî re derbasî Kobanê bûn doh me jî romala wê yekê kir. Li Til Temir, li Hesekê, Til Hemîs, Til Koçer û Qamişlo hene. Yanî hinek dever hene paralêl di navbera hêzên hikûmeta Sûrî û YPG'ê de yan jî HSD'ê de têne birêvebirin. Meselen weke Qamişlo nîvî di bin destê hikûmetê de ye, hinek jî di bin destê rêveberiya xweser de ye. Hesekê jî her wiha beşek di bin destê hikûmeta Sûriyê de ye, besek jî beşek jî Di bin destê Rêveberiya Xweser yan jî HSD YPG'ê de ye ji aliyê eskerî ve. Eger em ji navçeyê nêzîkî Çemê Fûrat dest pê bikin, heta niha hêzên hikûmeta Sûriyê min got li bajarê Minbicê û derdora wê cih bûne, hûn dibînin ev rengê sor e lê hêzên HSD jî YPG jî tê de hene. Hêzên hikûmeta Sûriyê li bajarê Kobanê û li bajarokê Şiyûx jî cih girtine. Her wiha Şiyûx nahiyeyeke girêdayî Kobanê ye. Her wiha hêzên hikûmeta Sûriyê li derdora Reqayê heta niha neketine nava bajarê Reqayê lê li Tebqa û li Eynî Îsa bi cî bûne. Dibînin ev nexşeya ku me ji we re amade kiriye. Ev yekem car e piştî rêkeftina di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de ev yekem car e piştî heft salan hêzên hikûmeta Sûriyê derbasî van herêman dibin ku Gelek ji wan herêman di encama êrişeke gelekî dijwar de, şerekî gelekî dijwar de ji bin destê DAIŞ'ê derketibû. Weke nimûne Reqa, Reqa li Sûriyeyê paytexta DAIŞ'ê bû. DAIŞ'ê komkujiyên gelekî mezin li Reqayê kirin. Heta niha jî gorên bi kom li Reqayê têne dîtin. Lê piştre HSD'ê Reqa ji bin destê DAIŞ'ê derxist û niha hikûmeta Sûriyeyê derdora Reqayê tê çaverêkirin ku di demeke kin de derbasî nava bajarê Reqayê bibe. Belê, li hember li herêma Cizîrê yanî Cizîra Rojavayê Kurdistanê heta niha tiştê hatiye piştrastkirin ew e ku hêzên Sûrî, hêzên hikûmeta Sûrî li bajarê Til Temir û derdora wê derdora wî bajarî bi cî bûne. Berê jî ji xwe hêzên hikûmeta Sûrî li beşekî li Qamişo li Hesekê bûn, min ji we re got li vê derê hebûn. Heta niha belavbûna wan Li beşên din nehatiye piştrastkirin yanî hikûmeta Sûrî, hêzên Sûrî derbasî beşên din yên Qamişlo û Hesekê bûne yan na ku niha di bin destê rêveberiya xweser de ne. Her wiha tê gotin ku di planê de heye hêzên Sûrî biçin her du bajarokên Til Hemîs û Til Koçer lê cihkirtina wan hêzan li her du bajarokan heta niha nehatiye piştrastkirin. Ev nexşe ye, Serêkanî şer lê berdewam e, min ji we re berî niha di bultenê de jî got, di dema civîna Pence û Erdogan de jî hêzên Tirkî bajarê Serêkanî bombabaran dikirin. Belê ev nexşeya ku hûn dibînin ev e. Hêzên hikûmeta Sûrî cihê ku lê ne me ji we re rengê sor çêkiriye, boyax kiriye yan jî grafîka wê bi wî awayî çêkiriye ji bo ku bêhtir îmac, dîmen li pêşiya çavên we zelal bin.